Nêja. Li Stenbolê tevî endamên yên ENKS'ê, endamên ku partiyên yên Sûriyeyê li Tirkiyeyê ne niha dijîn, bi taybetî li Stenbolê dijîn. Em ê berê xwe bidin yek ji wan ku niha mêvanê hevala me ye, Osman Egîd e. Xwişka me Menazîr li gel min e ku bi taybetî rewşa Sûriyeyê, rewşa kantona, rewşa ENKS'ê, PYD û şerê Sûriyeyê em ê bi hevdu re biaxivin. Siba te bi xêr me Menazîr, îro mêvanê te jî heye, ez ê we zêde negirim. Rewşa ku do lûtkeyek jî hebû, lê zîrveyek hebû Menazîr li Anqerê, behsa Sûriyeyê, behsa ew kantona hate kirinê, behsa meseleya Sûriyeyê hate kirinê. Bê ka di derbarê vê yekê de mêvanê te wê çi ji me re bêje, gotin gotina wê ye. Xêr û ser çava Huseyîn, ev şeş sal in şerê Sûriyeyê li pey xwe hiştine, şeş sal in xwe li pey xwe hiştine. Mixabin ji ber vî şerî jî bi hezaran însan hatine kuştin. Mixabin ji ber bandora tesîra wî şerî jî gelek însan bûne koçber. Yên ku li wir mane jî jiyana xwe bi zor û zehmetî didomînin, bi ambargo an jî guhertinên siyasî rastî tundiyê jî tên. Ji xeynî vê yekê jî ji bo ev yek çareser bibe, şerê navxweyî yê li Sûriyeyê çareser bibe, hevdîtin têne kirin, mudaxeleyê ji mudaxeleyeke navneteweyî jî heye lê ew tişta ku her kes hêvî dike, encama ku wê her kesî kêfxweş bike jî hêj nehatiye bidestxistin. Weke te jî got mijarên sereke hene, helwesta PYD heye, kantonên ku wê ji nû ve werine avakirin hene. Em ê ser van meseleyan jî ji Ji Tevgera Çeksazî Osman Egîd nûnerê ENKS'ê bipirsin. Sibha we bi xêr. Spas bo we û bo temaşevanê trt. Gelek spas dikin. Kak Osman, niha behsa hilbijartinekê tê kirin ji bo Rojava. Ev hilbijartin tê çi manê ku ji aliyê PYD ve wê were kirin û ya dî jî win wek ENKS wê helwesta we çi bibe? Bi rastî PYD ji roja rojê de çi karê xwe dike, çi di warî de xebat û karê xwe dike li kesekî venagere, ne li tevgera siyasî a hundirî Sûrî û ne li dewletên dostê Sûrî û hevalê Sûrî. Karê wê çi ye, nêrînê wê çi ye, bercewendiya partiya wê çi ye wê dike. Û di destpêkê de karê wê di Rojava de, piştî wê Federaliya Bakur, piştî wê Kanton, piştî wê îro jî Sêçimê wek hilbijartina çêdike. Ême wek ENKS'ê em qet beşdarî ve hilbijrtinê nabin. Ji ber ev hilbijartin ne hilbijrtinek rewa ye, ne şer'î ye, destê kesekî di Sûrî tê tune ne, ne pêkhateyên Sûrî yên sereke û ne tevgera siyasî a Kurdî di Sûrî de û car di jî ta rejîm dostê PYD'ê car din ew jî qebûl nakin. Me dî berî vê demekê Miqdad nûnerê Sûrî ê Cinêvê got ev karê li Rojhilata li Rojava dibin PYD pê re dibe tiştekî mesxere ye yanî bi erebî tiştekî ti mene jê re tune ne. Em qet ne em ne qebûl nakin, em pê ne îltîzamê pê nakin û em hêvî ne miletê me jî li xwe vegere, alîkarî di wa hilbijitane de neke ji ber nakevin bercewendî miletê Kurd li Sûrî û her wiha pêkhateyê Sûrî. Yanî serokê PYD gotibû em ne li dijî Sûriyeyê ne, em Sûriyeke demokratîk dixwazin û armanca me ne ew e ku em Rojavayê Kurdistanê jî ava bikin. Bi vê hilbijartinê qey dixwazin peyameke çawa bidin? Heke armanc ne avakirina cihekî nû be, çima vê hilbijartinê li dar dixin? Ew ji bo tim xelkê ew karê xwe dikin Salih Muslim rast dibêje. Salih Muslim bi şexsê xwe re dorxî ye. Lê xelkê xelkê Rojava ê li dor PYD'ê ê PYD'ê jê fêm nakin çi dibêje. Salih rast dibêje. Ema ew PYD di hundir welata piştî va demê çûyî û ro bi ro PYD di warê xwe yê siyasî de li paş dikeve, di warê xwe yê eskerî de jî paş dikeve. Tevî ku televîzyon û radyo û ew reklamê wan jê re axortin paş dikeve, dixwaze tim karê xwe nû bike, karê xwe teze bike ku ji xelkê re bêlim neke ino em li paş in û di pêşerojê de cî me heye û ji me bîtir kesek tune ne weke dibêjin û xelkê mijûl bikin di vê demê de derbas bê û weke ku çar salê wan bîtir bûn di va kar û bara de xelkê mijûl dikin pê derbas dikin. Kak Osman ev yek heye niha em dibêjin şeş sal li pey xwe hiştiye şerê Sûriyeyê. Ha îro ha sibe wê çareseriyek derkeve lê îtîlafê ji nû ve tê gotin wê artêşeke nû ava bike. Çima cardin artêşeke nû wê were avakirin yanî li pêş şerekî meztir heye? Bi rastî ez wek divê dinya va dewletê ku di destpêkê de pişta şoreşa Sûrî girtî û alîkarî wan kirin, bi dehan dewleta ji wan re îmze kir û roj roj jî şinda çûn heta vê derecê kêm dewlet ji wan mane ez wan şermezar dikim ku li kêleka miletê Sûrî nesekinîn û li kêlekê helwesta xwe nesekinîn û di vê şeş sala û derbasbûyî de bi sedhezaran kuştin çêbû, bi sedhezaran girtin çêbû, bi milyonan penaber çêbûn û her wiha bîtirê wan jî kesên sîvîl bûn, keç bûn, law bûn, pîrek bûn, yaşlî bûn, kal kal bûn. Ev helwestê dewlî bi min cî şermezarî ye. Ku welatekî wek Sûrî nîvê wê miletî zêdetirî 12 milyon kes di Sûriyê de penaber be û hetanî rê îro wendayne nikan ti çaresere jê re bikin her demekê gotinekê dikin Der'a dest pê kir got çê nabe were Humus, Humusê dest pê kir got çê nabe were Hema, Hema dest pê kir got çê nabe were Heleb, Sûrî tev de çû û hîn em di em di wê dewamê de berdewam in. Di bawerê min de helwestê dewlî ne helwestek dirust e li kêleka û li alî gelê Sûrî û pêkhatiyê Sûrî tev de. Îro jî eynî ew helweste dewam dikin, em artêşeke nû çêkin, em artêşeke azad nû çêkin, em leşkernî çêkin ku bo Sûriyê xilas ke. Di bawerê min de ew jî bercewendî helwesteke dewlî nîye ku kanibin car din demê rewşê Sûrî dirêj bikin û kuştin û lêdanê û birîndaran li xelkê sivîl de dirêj bikin. Eger helwestê dewlî cad be, dorxi be û bixwaze çareserîkî bike wê niha zû de çareser kiriba. Weke di dîrokê de em dibînin di gelek dewleta de Helwestê dewlî biryarek standiye di 24 saeta de ew ew rewş çareser kirî û helwestê dewlî jî biryarek standiye bi dehan salan ew rewş dirêj kiriye weke Efxanistan, weke Iraq, weke şerê Kuwêtê yekê û didiyan û weke her wiha di cînê welatên di de. Ez dibêm belkî ev artêşa nû car din lîskeke dikeve bercewendî dewletê ku destê xwe di Sûrî de hene, mixabin jî bêtirî dewletê dinya destê xwe ketin Sûrî. Û her dewleteke hêzekî xwe ava kiriye, her dewletek di pêş hêzekê de disekine, her dewletek pêştgiriya hêzekê dike. Belkî reqemê ev hêzên ê ê ê rind û pîs û xerab û rind bi ser hezar hêzî ketiye di hundirê Sûriyê de şer dike. Ev tev de dikeve xizmetê dijî miletê Sûrî û sivîl tê de darin û wek dibe Sûriye xerab dibe û heta rê îro jî ti çareserî Ku di wek divê li ser masê dixewinin wê çê bibê niha tinenin. Tiştê di bin masê de ew dirustin, ew tiştê di bin masê de jî girêdaye bi dewletên mezin de Amerîka û hevalbendê wê û li alî din jî Rûsya. Kak Osman, ji bo çareseriyê hûn jî hevdîtinan dikin. Herî çi beriya çend roja jî li Hamburgê Rûsya û Amerîka jî civiyabûn. Li Astanayê, Cenevê jî hûn jî gelek cara beşdarî van hevdîtinan dibin. Ya hêviya we şikestiye ji aliyê çareseriyê ve? Ez dibêm temam em jî wek beşek sereke di rêkberiya a Sûrî de ne, di rû rê de û hetanê li îro em ê dewam bikin di wê di wê çarçerê de. Lê wek em wek here wek tevgera Kurdî, wek enekesê Ti hêzên me yê eskerî xurt weke vanê dîn li ser erdê tune ne. Ji wer di xebata me di warê siyasî de ye. Ew warê siyasî jî îro bîtir warê eskerî li ser erdê ew biryar a wan e, ew kar û barê xwe dikin, ewna tê de dixebitin. Li alî din jî li Rûsyan û Amerîkan jî tabî ew û ez bawer im Nêrîneke wan hevbeş heye li ser çareseriya rewşê Sûrî, lê ew nêrînê hevbeş dernaxînin, nabêjin, ez dibêm hîn ew di bin masê de tenê ew zanin wê çi bikine. Artêşek me got artêşeke nû belkî ava bibe. Niha di vê hevkariyê de wê roj pêşmergeyên rojê wê cihekî çawa bigire? Ew te dî pêşmergeyê roj em winin bîra miletê xwe ew kesê ku ji ber artêşa rejîmê baz danî. Di destpêka şoreşê de 2011 de û kesên ku baz danî çûnî derve çûn cî xwe girtin li Kurdistana Iraqê xwe amade kirin, xwe birove kirin ji bo kanibin rojekê dakevin ji ber herêmê xwe yê kurdî ve belevanî bikin û di li pêşî terorîstê û Cebat el-Nusra û DAIŞ û ê derdorê wê bisekin. Û ev bû heft salê wê, nêzîkî heft sala bû û hîn ew tişt nebîye. Îro ew tê xwestin gelê miletê Rojava de dixwaze dakevin û her wiha rêkberiya Sûrî jî dixwaze dakeve. Em jî dixwazin dakevin. Lê ew ew rewş girêdayê alîkî biryareke dewlî pê dibe û her wiha biryarekî Kek Mesûd pê dibe. A di diya jî PYD bi dijmanetîkî tûj û germ li pêşê disekinê, eger dakeve em ê wê xûn bircê, wê şerekî navbixwe bibe ye û em qebûl nakin dakeve. Di zemekê de ku her kesekî di nav xwe de qebûl dike, ew kesê ku ne pêşmergê xwe hene, ne kesekî ku çûne birovê xwe kirine, ne kesekî ku xibre û tecrûbê xwe yê eskerî heye, di nav wan de ewna di nav wan de ne û îro li Reqa û li derê din li derê din şer dikin. Hêviya me ew kar jê re dibe, ew wek dibe hazirî jê re dibe, wek me gotî ji şeş sala vir de de hazirî jê re dibe, heta rê îro di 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 rewşê geft û go de ye. Hêviya me nêzik bigên biryarekî û pêşmergê roj dakevin weke ey weke ey kurdekî, weke ey sûrîkî dîfaê di ber sûrî û herêmê xwe yê rojava de bikin. Bi salan e hûn bi îtîlafê re dixebitin. Demên dawîn de nakokiyek li navbera we de derket di warê PYD'ê de. Helwesta wê çi bibe? Lewra dibêjin PYD jî rêxistineke terorê bi vî awayî îtîlaf bi nav dike. Hûn wek NKS hûn bi çi çavî lê dinêrin? Em ji temaşevanê xwe re dibêjin û em ji we re jî dibêjin, rêkberî komek ji partî û ji hêzên çekdar û ji muxelefe hatiye çêkirin. Em jî parçak di wê hêzê de ne. Tabî wê îro helwestek derkeve ne wek raziyê me be, daxwazê me be. Wê sibe de helwestek cîkî di derkeve nek daxwazê me be. A bîtir jî kes ne di hundir rêkberî de hene nehatine weke Sûrî kar bikin, nehatine weke armancê pêkhatî Sûrî tev de kar bikin. Hîn ewna xwe teslîh dikin, hîn ewna xwe zengîn dikin bi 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 fikr û bi armancê şovînî ê teng bi ê be'sî kevin dixwazin wê karî berdewam bikin. Ew jî li cem li cem me nayê qebûlkirin. Li cem her yekî niştimanî Sûrî, Kurd û başqeyê Kurd nayê qebûlkirin. Û weke ji ber wê jî weke wedî rêkberî biryarê xwe distînê bi pirranî denga. Yanî bi erebî dibên bi bi ekteriyet el aswat. Ji ber vê jî em hurmetê ji ê hindik re jî dikin di her biryarê de, lê ew pirranî eswata bi ser dikeve ew biryar dimeşê. Hurmetê me ji re'yê hindik re jî hê û ew biryarê bi serketî ew karê xwe dike. Di vê dawiyê de weke we dî ino hinek kes di îtîlafê de, di rêkberiyê de dengek ji wan derket ino em dixwazin PYD daxînin pelê reş, perê terorê. Em jî wek beşek di rikberî de û wek ENKS'ê û wek Tevgera Çaksazî ew biryar nehat standin bi pirraniya dengê rêkberî. Her biryarek jî nehat nayê standin bi pirraniya reng dengê rêkberî ew biryar nayê qebûlkirin û li cem me ew biryar dimînê raketî, dimînê li şûna xwe. Em hêvîne rêkberî vegere li lêvegerekê ji li biryarê xwe yê siyasî re gê çêkê, tim û tim ekterî pirraniya dengan ew bimeşê û her biryarek jî ji rêkberî derket di warê siyasî de, di warê eskerî de, di warê oborî de divê îmza reîsê rêkberî Yanî mamosta Riyad Sêf divê li ser îmze kiribê. Ji ber vê jî me wek ENKS'ê me daxunik da û civatek ji bo vê karî çêkir. Ji niha ji îro şûn ve divê ti biryar neyê standin bi derveyî îmza Ustaz Riyad Sêf û neyê standin bi pirraniya reng dengan weke ku muttebi yanî weke ku me li hev dikirî. Wê çaxê ew biryar wê derkevin dirust, wê ew biryar derkevin di xizmetî miletê Sûrî û pêkhatî Sûrî tev de kevin, têkevin, ne di xizmetî partîkî dîdyan yan li dijî partîkê dîdya ke. Ji bo wê me ew helwest da û civat çêbû û em vê re hazir in. Ev yek jî heye, hûn beşek di nav opozîsyonê de ne. Em behsa hêza siyasî û leşkerî dikin. ENKS di wî warî de ne xwedî hêz e. Gelo ji ber wê yekê encamekê bi dest naxê? Lewra di medyayê de ji bo propaganda û alîkariya ku Amerîkayê jî jê re ji PYD'ê re didê, ji ber ku hêza wê ya leşkerî heye. Bi vî awayî hûn hêviya encamekê li Sûriyê hûn hêviya encamekê dikin ji dêla PYD'ê? Qet ma helwesta ENKS'ê û her awa rikberê jî ti encam di Sûriyê de ne duhunî û ne îro û ne siba neyên di warê leşkerî de. Çareserina çareseriya Sûrî a Sûrî tev de û her wiha a Kurdê Sûrî jî di warê siyasî de tê. Cinêv yek aşkere ye, xala 21 18 aşkere ye, Piştî wê Cinêv xala 22 54 aşkere ye. Eva tev de dikeve xizmetî pêkatî Sûrî tev de û çarakî çarakî daîmî û wek dibêjin bi ereb dibên cezrî yanî ji kokê de ji rewşê Sûrî re hel dike çareser dike. Em jî em li pişt wê ne û em ji wê re kar dikin. Ema îro Amerîka alîkariya PYD dike û hêza ENKS'ê hêza me yê eskerî tune ne û Pêşmergeyê Roj hêja hêza ENKS'ê ye û di bin rêkberiya û alîkariya Amerîkî û a îqlîm de tê karkirin. Kîjan deqê wek ana me pêşî de jî got bixwazin wê dakevin lê qet rewşa eskerî ne ewa rast e a siyasî a A silmî ewa rast e. Bi nisbet Amerîka hîro alîkariya PYD dike. Amerîka alîkarî her yekî dike ku sîlahê, çeka rake li dijî terorê bisekine, li dijî eşîd bisekine. Îro em jî ji Amerîka re bên selaha me de em dikê herin kar bikin ya heyel yekî din jî herê wê selaha wî din jî. Qet eva hala başqe ye, Amerîka ne li PYD re dide distînê wek helwestek siyasî, wek helwestek netewî, wek helwestek dostanî bi PYD re û başqeyê pê re distînê bi helwestekî îro li dijî li dijî Eşîdê û li dijî Misre û li dijî her kesên tendirew di hundir Sûrî de û projey Amerîkî li vê helwestê Amerîkî projey wan de ne tenê Li Sûrî de vî projeyê bi kar tîne, sibe de wê li cîne dîn û projeyê wan wê dewam kirê. Kî çeka rake li dijî terorê bisekinê, Amerîka li pişt wê ye. Başqey halê siyasî û çareserkirinê Kurdan yan başqey mikewnetê dinî Sûrî. Yanî bi we hebûna Amerîkayê yan ji alîkariya ji bo PYD ji bo demkî ye. Piştgiriyeke leşkerî ya piştî tekoşîna li dijî DAIŞ'ê xilas bû, tiştekî bi dest naxe PYD. Temamen ev wek dibê ev xal em hûnin bîra xwe de Mistura di piştî Cinêva hefta bi rêkberiyê de rêkberiyê re aşkere got ku bira xeberê we hebe çareserkirinê Sûrî li pêş me gelek in Ji wan çaresereya yek jê nimûne Efxanistanê. Yanî divê sibe de dewlet li hevdu rûnin û bana yekî kin bê tu başqan û bana yekî kin tu jî serok wezîr û bana eskerekî çêkin û ê din ê din re jî bê herin karê xwe bikin ji bo vê û temam. Ew jî ew yek ji wa çareserê ne. Ji li alî din ev hêzên li ser erdê Sûrî heyî bi pîs û rindê xwe va ewana gişkî namînin wê hêzek niştimanî Sûrî çêbê va kesê li ser erdê heyî eger dilê niştimanî rihê niştimanî di wan de hebe wê herin alîkar bin bi wa artêşa nû ku were avakirin ku nerin jî wê silahê xwe çekin herin malê xwe PYD û xeyrî PYD cihê xwe li hundir Sûrî namînin warê çekdarî de. Gelek spas dikim Kak Osman. Spas bo we jî, bo TRT jî. Gelek spas dikim. Ji Tevgera Çeksazî nûnerê ENKS Birêz Osman Egîd him hilbijartinên li Rojava ku wê ji aliyê PYD ve werine lidarxistin, ji xeynî vê jî helwesta dewletên navneteweyî û PYD Raqqa operasyona Raqqeyê ji bo me şîrove kir. Belê Menazîr gelek spas ji bo te û ji bo mêvanê te bi taybetî rewşa Sûriyeyê, rewşê rewşa şer û pevçûnê ku bi taybetî şerê Sûriyeyê çima xilas nabe li wê derê wek bi aweya ku kesekî ku li wê derê hem endamên wê derê hem jî ku partiyên yê ENKS'ê endamên wê bû bi me re axifî Osman Egîd temaşevanê hêja.